Ji bernameya Pêşbirka Dirbêsiyê careke din em li guhdar û şopînerê Dirbêsiyê FM vegeriyan bi xelekeke nû him jî bi pirsê nû. Niha jî em daketin nava kolanê bajarê Dirbêsiyê ji bona gê em pirsê pêşbirkê ji wan bikin. Dema te xweş bi xatir. Saet xweş. Çawa ye? Baş elhamdülillah sağ be. Cabtînê em cabtînê ne û em da hatine vir zeytûna difroşin. Alo? Em gav ji Efrînê me. Ser çava? Ser çava ela. Destpêkê te nas? Ela we sehla elhamdülillah em selamet em ji xelas bûn em hatin rêya me vebû em tên ewkê xwe cem hevalê xwe dostê xwe. Belê ji xwe silavê me nî taybet ji bona wan jî heye. Em pirsa xwe ji te bikin? Ela we sehla. Pirsa me dibêje Çiyayê Nemrûdê li ku dikeve? Çiyayê Nemrûdê? Wele çiyayê Nemrûdê ez nizanim ku dikeve bes cayê me yê Efrînê çiyayê Hewarê heye. Çiyayê Hewarê heye Efrînê gelkî. Na Nemrûdê li ku de dikeve? Nemrûdê wele nas nakim. Xerîb. Nas nake? Ne wele. Saeta te xweş be. Ya ela we sehla ser serê me ela we sehla. Dema te xweş bi xatir. A te jî xweştir. Sax. Çawa ye? Baş sax im. Çawa ne? Baş im. Gelekî spas. Em destpêkê te nas bikin. Ez Hemed Emîn im. Ji Dirbêsiyê me. Bajarê Dirbêsiyê. Ser çava. Ji xwe niha ji li ber mehela xwe yî kar çilo ye? Wellahî em tim û daim bi elhemdulillah bes kar şekil am sekinî ye wellah. Xwedê çêke. Erê wellah Xwedê çêke. Em pirsa xwe ji te bikin. Bêje. Pirsa me dibêje Viyan Soran kengî şehîd ket? Wallah أنا والله نبوي بر يعني خيارات يتني. Belê heye. Em bêjin di di diyê sibata 2006an yan yekê sibata 2006an yan çarê sibata 2008an. Di du. Tekîd dikî? A. Biborîn xalo, ji xwe bersiv şaş bû. A. Saeta te xweş be. A te xweştir sax be şeva risan. Dema te xweş bi xalo. Sax be elo ser ser çavê me. Em karin te nas bikin. Yusuf ê Qesab. Ser çava. Ji xwe nehatî çayê jî vexwe. Dinya sar û çayê xweş in. A xweş wer kirim bikin. Nat sax be. Em pirsa xwe ji te bikin. Kirim bikin. Pirsa me dibêje Şehîd Barîn Kobanî di kîjan salê de şehîd bû? Ê wellahî bi zebit kîjan salî? Ê wellahî ez nizanim. Ê wê eyne eyne sinê ma xwe. Em ji te re xeyarata bêj? Bêj. Em bêjin 2018 yan 2020 yan 2022. 2018. 20 wê dinê ê siya te got çi xwazî? 2018 yan 2020 yan 2022. 2018. Tekîd dike? Ha. Tu bi me re bi ser ket pîroz bi ji bona te. Eyvallah sağ ol. Saeta te xweş bi xalo. Sağ ol. Dema te xweş bi xalo. Serçavim ehlen we sehlen a we jî xweş be serçava ahlen we sehlen. Sax bi Rebbî em karin destpêkê te nas bikin. Ebdulqadir ê Mistefa Sefer. Serçava xalo. Xalo em pirsa xwe ji te bikin, pirsa me dibêje şehîd Barîn Kobanê di kîjan salê de şehîd ket? Ê welleh tu malûmatê wî li cî min tune. Nas nakin? Nas nakim. Saeta te xweş be. Ser çavê min ahlen we sehlen. Dema te xweş bi xalo. Ser çavê me dema te xweş be ser serê me. Sax be. Tu çawa yî? Elhamdülillah. Em destpêkê te nas bikin. Yani navê me Nûrî Şêx Ehmed. Ser çava xalo. Xalo me pirsa xweş te bikin. Pirsa me dibêje Viyan Soran kengî şehîd ket? Kîja wextê diyanî? Wallah be nizanim. Em xeyara te ji te re bêjin? E bêj. Em bêjin dê di diyê sibata 2006an yan yekê sibata 2006an yan çarê sibata 2008an. Çarê ma heşta. Tu dibêjî 2008? E. Biborîn xalo ji xwe bersiv şaş bû. Saeta te xweş. Ser çavê me helo. Çawa yî xalo? Saxbe Xwedê ji we razî be. Ehla û sehla ser çawa. Gelkî hûn bi xêr hatin û çawa ne îşê we, halê we, derê we. Baş in, sax be. Em destpêkê te nas bikin. Navê min Ebu Remo ye, Ebu Remedan. Ser çava xalo. Ji xwe niha jî tu li pêşiya mehela xwe yî. Karê te çilo ye? Pêşiya mehelê wela elhemdullah şixul baş û hereke baş û rojava bi elf xêr û elhemdullah wela ji me re biserif ni'metek ji Xwedê yî. Wilo jî baş. Ew ni'met e, em çawa bikin. Em pirsa xwe ji te bikin. Pirsa me dibêje Çiyayê Nemrûdê li ku dikeve? Çiyayê Nemrûdê li ku dikeve? Çiyayê Nemrûd. Nemrûd dikeve erdê Kurdistanê de, ê bakur. Bakurê. Dibêje bakurê Kurdistanê. A bakurê Kurdistanê. Ez wilo teweqatê min ji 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 ava Diclê wir de ye. Eyn dikeve Iqlîm Kurdistan. Tu bersiva xwe tekîd dikî û bakurê Kurdistanê ye. Em ji te re dibêjin pîroz be. Sax be Xwedê ji te razî be Ehla Wesehla be. Saeta te xweş be xalo careke din pîroz be. Ya Ehla Wesehla be gelek bi xêr Xwe Teala we biwefeqîne û umûrê we û umeta Muhammed gişî û Kurdê me û. Guhdar û şopînerê Dirbêsiyê FM ji xwe li vê dera hanê jî gera me li bajarê Dirbêsiyê bi dawî bû. Li vir jî em pirsê xwe li kêlek wê bersivê jî ji we re diyar bikin. Ji xwe pirsa me ya yekemîn jî digot, Viyan Soran kengî şehîd ket? Ji xwe Viyan Soran di sala 1981 de li bajarê Silêmaniyê yê Başûrê Kurdistanê hatiye dinyê ku di sala 1997 de tev li refê pkk bû. Him jî erkê xwe yê girîng girt ser milê xwe. Viyan Soran di êvara yekê Sibata 2006 de ji xwe li herêma Heftanînê li hemberî tecrîd û komployê çalakiya fedayî li dar xist. Di encama wê de ji xwe bedena xwe jî da ber agir. Pirsa min î duyemîn jî digot Şehîd Barîn Kobanê di kîjan salê de şehîd ket? Ji xwe ew di sala 2018 de şehîd ketiye. Pirsa min î sêyemîn jî digot Çiyayê Nemrûdê li ku derê dikeve? Ji xwe Çiyayê Nemrûdê jî li Bakurê Kurdistanê dikeve. Ev bûn guhdar û şopînerê me pirsê me. Ji xwe li kêlek wê jî me bersiv ji we re ragihand. Li vir jî em ji we re dibêjin bi xatirê we.